Partiya Wîfaq, partiyek di hundirûyê Encûmena Niştimanî Kurdî de bû. Bi sê partiya re ji hundirûyê Encûmena Niştimanî derket. Wek Partiya Wîfaq ev qas propaganda ki çêbûyî li ser derketina her sê partiya. Gelo partiya we sûd jê negirt wek partîkî cihê xwe girt, derket li ser ekrana dîse, hevalê wê li dora wêna civiyan û hinek nakokî jî çêbûn û hinek daxuyanî ji hin hevalê Partiya Wîfaq jî derketin got em dixwazin di encûmenê de bimînin, kesê ji encûmenê derketî me namestênî. We çiqas sûd jê girt û çiqas pê êşiyan wek Partiya Wîfaq? Serî de min spasiya we dikim ser wê keda we dayî ji bo hazirkirina wê rûniştinê. Xêrhatina hemû nûnerên ehzaba, endamên ehzaba, rafên siyasî, rewşenbîr. Xêrhatina hemû mêvana dikin hazir bûyî ji nûnerên ehzaba, endamên ehzaba, rafên siyasî, rewşenbîra. A dîtir ji bo van muşkilê dawî ê ku di hundirê encûmanê de derketî taybet dîtina me wiha bû, îro de jî em wiha lê dinêrin. Encûmanê kurdî ev sê sal ket sala ber û sala çarê diçê hatibû avakirin, tişteke baş bû. Îtarekî baş bû hemû etrafê siyasî mecmuekî baş rewşenbîr serbixwe têde mewcûd bûn. Bi rixmê hemû kêm û kurtayiyê xwe giranbûna Encûmena Niştimanî Kurd biryar standinê de di pêkanîna mesûliyatê xwe de lê dîsa tişteke baş bû di hinek mesela de di komkirina Hemû etraf, ehzab, şerah û mutewîna didin mujtemeyê me yê kurdî ê sûrî bi wez'ê lê de. Meselê pirsgirêkên exîr ên ku çêbûn û bi taybet ji bo me, me carna jî îhtîmal e mesela me çi sûd jê girtiye, belkî di hinek mesela de wek Cenabê te ku tearîf kir me sûd jê girtiye, îhtîmal e di hinek mesela de wî şikî were, lê belê me nedixwest bi heqîqet yanî û reya me her sê partiya wiha bû, encûman pêwîst dikir mîne ser hev biryar nevîştirî bin, em wiha nefikirî jî bin ku em ê sûd jê bibînin. Eksî wê. Em dibînin encûman bi wî şiklî zeîf dibû, pêwîst dikir encûman xwe bidê ser hev, qet biryar hebû kongrê sêyem ê encûmanê bê darxistin, hemû kêm û kurtayiyê xwe xwe jê xilas kir. Ew hala wê ya tenzîmî zeîfbûnê heyî heta di meselê siyasî de di hemû mesela de îadet nazar xwe de çêke. Îadet bîna xwe duh de ava bike û bi şiklekî feal, şexsiyet, îrade, encûmanê niştimaniyê Kurd dakeve sahê, bilfiil wek hêzekî quwet bi îrade bikaribe xwedî dewr be, rol be, feal be di hemû biryar û pêşveçûnê ê siyasî di Rojavayê Kurdistanê de û heta di Sûrî giştî de. Em wî jî li encûmanê dinêrin, me wî jî bi aliyê din ê ku me mewdûê pirsgirêk me sûd jê girt yan filan terefî sûd jê negirt ew ji wê zêdetir encûman zeîf dibe, encûman zeîf be em hemî pê zeîf bin bi hukmê ku rewşa siyasî a giştî û pêşveçûnên siyasî Êdî hizbek bi tena xwe çendîn mezin be, çendîn bihêz be, mumkin nîne ku bikaribe ew mesûliyat û dewrê ku tê jê xwestin bilîze, hemû dibê îtarat û di hundirê îtarat de û mehawira û mecmûata de mirov bikaribe dewr bilîze û teamula siyasî, diplomasî û heta li ser erdê jî wî şikilî tê kirin. Ji bo wê encûman pêwîst dikir, re'ya me wî şikilî bû, encûman. Bi vî şiklî zêde tevger ne ew neba, negihaba wê astê biryarê we wê encûmanê xwe bidaba ser hev, îadet nazar wez'ê xwe de bikira, xwe de ava bikira. Hê hûn endamê encûmenê ne? Em dibêjin hê hinek mişkilê encûmanê derketine, encûman haletek înqîsamê de bû, biryara hatî standin, me gelek ciha de got biryarek. Qanûnî nebû, mehenî nebû, biryarek xelfiya xwe siyasî bû. Ê zerar jê dîtî Encûmena Niştimaniyê Kurd bû. Ji dervey ku filan hizb û yan filan teref yê zerar dîtî Encûmena Niştimaniyê Kurd bû. Ji bo wê jî em dibêjin madem biryar biryareke şer'î nîne, qanûnî nîne, biryar xelfiya xwe siyasî ye, em heta wek îro jî hê em dibêjin em wek endamên encûman Li xwe dinêrin yan jî ev wî şiklî encûman dinêrin an her hîviya wê ne ku encûman bikaribe xwe bide ser hev û hinek tertîbatê xwe û meşakilê xwe yê daxilî bikaribe xwe jê xilas bike.